Xwe li vê sahnê lîst. xweşik e. Bi rastî Îvan Pavlovîç jinekî xurt e lê pir gelekî xweşik e. Oy oy. De bibêjin ji min re min tê çi bikim? Çi tişkî zor im mirov biryar bide. Ez nikarim qal bikim. Welehî serê min eşiya. Mere lêvê Potançikov bigire, çavê Îvan Kuzmîç û pozê Platon Kovalev. Wê çaxê ev tiştê hîn rehet bi. Lê bi vî hawî de wer nû derkevin ji nav vê îşê. Welehî serê min eşiya. Ay. Divê ku ez qurayê bikişînim. Erê erê. Ez navê wan yaz kim û qurayê bikişînim. Kî derkev bila bimêrê min. Ay ay. Êşa keçika çi zor e. Ser de jî keçikeyê vîndar. Law ji tiştekî fem nakin. Her awayî amade ne. Ez benim mamişlere gotibû. Te gotî çi? Tu jî bîr dikî law. Xanima Potoçîna helbet. Erê erê. Potoçîna. Ez benê. Ez dibim jê re nameyek binivîsim. Nameyekî binivîsim. Jê bipirsim. Jê bipirsim. Eger tu vê nivîştî xiranekî. Eger tu vê nivîştî xiranekî. Baba qatileke min dî neke. Baba qatileke min dî neke. Hadi xew zane keşmele keşmel. Dirêj neke. Penîsekî bîne. Ay tirsiya. Xwe li min Filip Ivanoviç derkeve. Na ji bo çi ew be? Ivan Kuzmiç hê xweştir e. Na ji bo çi Ivan Kuzmiç? Guneyê din e çi ye? Ay ez nikarim lê binim. Ay. Ay Xwedêya. Ay. Ah Baltazar. Na Filippo. Ay na na. Kî bi bira bi xizmetê min. Platon Kovalov. Ay, tu min tirsan. Netirse netirse. Dev ji wana berde. Aqilê xwe bîne serê xwe. Yek jî nake serê neynik û Kovalev. İnsan nevê day. Giştik pir xweşik e. Pir dere qidikê. Xumartiye. Baltazar Baltazaroviç ji navê diyar e. Wehş e. Ivan Kuzmiç bênamus e. Ivan Pavloviç ji mîna kûçikê Pavlov e. Her dem gilî de bi derve. Ax lê Platon Kovalov. Bêjin û bala wî. Ev mêr e mêr. Tu eqil e tu yî bernadî. Ê dayê, tu çi zanî ku Valimê min bizewice? Ez zanim elbet, namê şandiyê qala evê de dike. Bi rastî, ev nama wî ye. Ê demek ki dayê, ez kê ji mereqa wî dihevim. Va divê kir. Wa min anî ez benî. Binivîse. Bêje. Xanima Aleksandra Deqekê, deqekê. Kerem ke ez benî. Xanima Aleksandra Grigoroyevna. Ez benim dirêj nekim. Bêjin xanima Podoçîna. Ivan, ez çi bibêjim wiya binivîse. Ê tamam hadi bêje. Xanima Aleksandra Grigoroyevna. Ez zanim her tiştek binê wê binê serê te derketine. Ew poz heya. Eger êvarî, êvarî baş e ne wisa Ivan? Baş e baş e. Êvarî newê cihê xwe. Ez ê vê Ez benê dawa bikim. Dawa bikim. Ez ê wê dawa bikim. Xulamê we Platon Kovalev. Yadê, te çi kir? Viya dibêje, xwe naxwaz bi min bizewice. Ez ben tiştek din dinivîsim. Îvan binivîse. Bêje ez benê. Xanima Pottoçîna. A ne çêtir e. Ez carkî dibêjim. Bêje. Eger ev poz serê sibê newê cihê xwe, ez ê wê çi bikim? Dava Dava bike. Dava min kişand. Dava. Ez ê carkî dava bikim. Xulamê we Platon Kovalev. Koala bes e. Wîya çi dibêje ji bo Xwedê te tişt kir? Her tişkî min fehm kirime bise. Ez ji viya naxwaz bi min bizewice. Kendine tu keçe potoçînayê. Ezbenî, xulama potoçî re nameyek anî. Çi zû? Ziravê wê qetiye. Elbet ezbenî. Çi got? Binivîse. Deqek ezbenî ez bixwînim. Tew gazindan wisa min ji hevî nedikir. Tiştê qal kiriye haya min ji tune ye. Tenê Filip Ivanoviç hat mala me. Niyeta wî paqij bû. Keça min dixwest. Hela bênamûsa bênamûs. Ji min re got vê keçik fena meymûn e? Ez were qedî dixwayî keçik me bizevicî. Öf Ivan aciz meke. Bixwîne. We di nameyê xwe qala pozikê kiriye. Ez vê fam nakim. Mijara zewaca keça xwe fikra min diyar e. Tu bixwazî ez ê bikim. Destnîşan Aleksandra Podoçîna. Podoçîna ne sûcdar e? Rast ez berî ez saçma. Çawa ya vî jî pozê ve tune ye? Tu dibêjî Ivan. Tu dibê hemû kes qala pozê min dike. Qala mixabin ez berî lê wisa ye. Tu peters bixwe bûyî reklam. Tu dibêjî Ivan. Mala min xirab bû. Mala min xirab bû hemû kes dizane. Pozê Qowale bûye serok wezîr. Pozê Qowale bûye dewlemendê Rûsyayê. Hemû jina peters bixwe tu dawiyê yê. Oy oy. Pozê Qowale ketiye Kremlînê, bûye çar, bûye împarator. Oy Xuda tu çê bike. Nasıl serê wê ye? Lê nenerin hûn ê nezer bikin. Ha? Em pir te hez dikim. Ji te, rozete te, bazê te. Aşko. Em ê kengerin ballariyê. Sıkıya merin. Na. Aşko. Ez dixwazim pozê min ê çûçik çûçik çêbibe. Bazde bazde bazde. Na. Na.